Endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Doktor Ebdulhekîm Beşar rexne li KNK'ê û kesê ku biryara vekirina nivîsgehên partiyên siyasî û serbestberdana girtiyên di zîndanan de daye kir. Di gotareke xwe de ku duh hate belavkirin Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ragihand ku hevalê kevin dermansaz Ebdulkerîm Omer di kongereke rojnamevanî de ragihand ku KNK'ya beşek ji PKK'ê soza vekirina nivîsgehên partiyên siyasî di nav wan de yên nemûletkirî û serbestberdana girtiyên siyasî da. Navborî behsa kesayetiya Omer dike û wiha dibêje, Dema di qonaxa xwendinê de di zanîngeha Şamê de bû ku li kolîja pizîşkî dixwend û Omer di kolîja dermansaziyê de bû. Ew yek ji endamê Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê El Partî bû û di wê demê de Ebdulkerîm Omer di Yekgirtina Gel de bû ku peywendiyên baş di navbera her du aliyan de hebû. Lê ew li ser partiya xwe ma û tevlî tu partiyên din nebû, bi tenê navê partî hate guhartin, mebest Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, PDKS, ye. Beşar dirêjahiyê bi gotara xwe de tîne û dibêje, Diyar e Berêz Ebdulkerîm çalaktir e. Piştî Partiya Yekgirtina Gel nêzîkî Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê bû. Piştre bi demekê bû alîgirê Partiya Nesredîn Îbrahîm, herwiha piştî wê bi demekê bû alîgirê Partiya Hemîd Hec Derwîş û di wê rêyê re tevlî hevbendiyê bû û bû endamekî Desteya Bilind ya Hevbendiyê. Piştre bû alîgirê Partiya Çep ya Birêz Salih Gedo û piştî wê yekê xwe ji serkirdeyên partiya PDKS'ê re nêzîk kir û bû endamek ji Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê û ji Encûmena Niştîmanî ya Kurd derbasî nava TEV-DEM'ê bû û piştre xwe ji bo KNK'ê veguhest. Di dawiya gotara xwe de Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê pirsa gera Ebdulkerîm Omer ya bê dike û dibêje, Gelo Omer ew dê di kîjan statûnê de cihê xwe bigire?